دی بیت که طایبات جباجر آمده دم باش تماشاوان هجا از ماشاءالله دکاک افدم که کو پارتین کردی لباکور کردستانه بونه چند بره چند انی یک جوان بره سرکشی و پارتیا دموکراتیک آگلان هدف که کو نه پارتی دبن سیوانا خود دحوینه عالیه که دی پارتیا آزادی کردستان پاک پارتیا سوسیالیزم کردستان پسکه کو هر دوجی به پارتی و تفگر اندنره پارتین پنج قولی آوا کرنه آلیه که دیجی دکارم بیجم کو هولدانا آوا کرنه پارتی که محافظه کار دنوا کردان ده کو ناوی آیهان بیلگن تیرا در باز دبر لسر و مجاره امی به برز آلیکار سروک گشتی پارتی سوسیالیزم کردستان بایرام بوزیه و به اندام ناوند گشتی پارتی آزادی کردستان پاکی حنیفی توران را بافم بخیراتنا سرچاوان سپاس جبر همه دست بکم هدف و نه پارتیان دن به هفرا انیه که آوا کرن و وجدی وکی پسکه و پاک انیه که دن آوا کر 2021 دا ونگیشتن چه قناقی اف پارتیان پنج قولی که آوا کریه بر بکوات چه گلک سپاس کم جبوی فرسان دار رو داوی تابی ev دو سال ev xabatê me didome rastî ji bo pêkanîna merkezek navendek berekê Kurd û Kurdistanê ji ber vê rewşa pandemiyê henê tabî qers meşî ama em hatin xonaqekî mihîm îro niha em du partî PSK Pak Pêl Kurd Tevger û PDK Bakur em gîşne çerçevek mesela Kurdî da Armanca me ew mesela Kurd hem her şart parçanda jî pêvajoyekê kritik de derbas ve hewceyê em Kurd helwestekê netewey millî peyda bikin asoyekê millî bernameyekê millî pêk bînin ku hem em bikarbin xelkê Kurd gor vê bernameyê bixin nava hereketê hem jî em bikarbin muhatabê xwe ra yani ya Türkiye ya jî derve ji wara بیرو باوری خود داخل خود راحت بیشن فکری بیشن کو ام بکاربن بوارا لهب بکن اف خبات آمد کارم بیشم کو دو آلیویه یک جی آلی استراتژیکه کو اکم گوت جبو آزادی کردستانه جبو ام بیشن کردستان بیشه استاتیه کل باکوری کردستانه کرد بکاربن بیشن آسته کو بکاربن اراده خود رهبری خود دست خود تعیین کن یک جی او آدوان جی mesele demkiye hene pêvajoya demkiye ye ew jî çi ye Tirkiye nava qeyranekê mezin da ye sîstema heyê ber bi têkçûnê ve tişe Tirkiye îhtimalê ku pêşte ber bi hilbijartinek ve here Tirkiye'da mesela destûrekê nû tê nîqaş kirin mesela Kurd bibene be her tim rojevê da ye emî partiyê gera sirast qise nekin jî dorayê da diçin tên ama herkes zane ku mesela Kurd faktöreki esasiye li Türkiye ji bo guartinekê esasî ji bo wî jî em dixwazin ev pênc partî bi destpêkê da ku niha îsal me dest pê kiriye siyê vê behê li Diyarbekirê em dest pê dikin civînê herêmî û civînê metropolê çê dikin em dixwazin divê pêvajoyê da emî aliyê Kurdan ronak bîr em bêjin dezgeh nûnerên civakê cuda cuda bu ara kısa bikin ku derhaq vê pêvajoya nêzik da em Kurd dikarin çi bêjin yani helwesta me çi be mesela destûrê da mesela sîstemê da mesela hilbijartinê da belkî hilbijartin qada duwan da ye û her wiha derbarê mesela Kurd da yani ana armanca من دخوازم ببن اکتورک سرکه در نوا سیاست کرد لباکوری کردستان باش اما بین گلتا دسا که خانه فیشته پرسم ونو پسکه ده مثلا پیشوا برنا انیه کنو ده به هر آوای ون لحاف دکن آن وکه پرنسیبون هاتنه با نها هدف آمی سرکه اوه که ام جبوی ملت کرد لباکور کردستانه لسر آخا خو خب خو اداره بکه ام خباتکی بمشینن و ام بگیجن انجامه که انجام چیه ام برای یک اتفاق هر ناوی چه ام آوا بکن لیبله د وکو و پرسی د سال 2021 دا ما لسر اساس خباتن روزانه ما خباتکی مشاند
بو یرین کو چه بون در حق وان بو یران دا ما ام دگیشتن انجامن هبش و ما بیانه برای گشتیا ملت کردرا ما پارو دکر لیبله هدف ما اوه کو ام د سال 2022 دیان دا ام بیانه هدی ام بگهینن آستک ماینده وک اتفاق وک براب چه ناب ایندی لیبه ام بگیجن و آسته وک کوته زانین لباکور کردستان طرفک بحثا دموکراتیزه کردن ترکیه که بحثا نظام یکیتیا آخا ترکیه که هنک تشتا دویجه ام نل گل وان ام بیجن نیرینانن ام دویجن ملت کرد ملت سرکه ام بیجن هرما خو ملت سرکه و قدیمه دوی کو لسر آخا خو ببه دستهلات دار باشه جبو و آرمانجا و اون بکاربن و انیه پیشوتر ببن اختاره که سرکه بون نمونه نه هن پارتی هنه به هدف را تفدیگرن بله هنک تفگر جه هنه بوره تفدیگرن لیکن آلیان وکی حق پارجی لدروی ونه بله دروی هر دو آلیان جی بله ونه بکاربن وان پارتی وکی حق پارجی بینن آلیه خو دناوی برایده جی بگرن یان نیرنه که وی ساتنه والله نيرينه ما يوساهنه ما حتى نيفي غافيجي هن غافجي آويت چون ما به دوست براين خوي حق باري را ما بيونديجي داني ما گوهون جوارن لبري مخابن حياني في غافي هي ناتنه ام هيفي دكن كو دمن پیش دا ور نبتني حق بار ام دوين کسایتین سربخه روسپین کردا سازین سویل ام خو بگهینن وانجی تخن ناو و خواته جبرکو ام دوین اب خوات اوید انجام خدا ملت کرد بر بمافوی چارنسیه دا بده باشه برز بایران بوسل و پرسم نها هم هون وکی پسه که هم جی پاک دمن هالبجارتنان دا به هدف را دیالوگ و هبو و دخواست دناو انیه کی ده هون پرسکره که چرا سر بکن با وای کی گشتی تبلی هالبجارتنان بن بیک دنگی لیاو سر نکرد هیجی هدف هول دا کو دانستان نوان هیل گلو از باورم کو جرا کردن بکن ناو انیه تشتکی وصا خیاده که 2022 دا کو هونجی به هدف را تفکر مثلا اتفاقا جاردی تخوازم بیجم که دوی مرو لسر دو خالان نقاش بکه یک جی مثلا دمی استراتژیک دمی درش یعنی خطامه مثلا کردستانی دا پر زلالن ام بیجن کردستان ولاتی که ملت کرد لسر آخا خو مافیایی که خوی داره بکه حتی دوی آسویا مدا ویزیونا مدا سی پرشیدنان دا جیه یعنی علاقه آزادیه با کوری کردستان و سی پرشیدنان گلیک به هف زیده و حتی امتکارم بیجن که شرط مرجع ناو دولتی جیده چاره سرکنا پرسا کرد و لسرانسر روجالات ناویندا پرسا کردستان دا فاکتور اساسی نه دوی چرچوه دا سیاست که ریکو پیک دوربین آواکرن تشتکت نانه لی مسئله روزانه مسئله دمکی مسئله عاجل ام بیجن تفاقو داینسندن تشتکت نانه دوی چرچوه دا تابع او مسئله هلبجارتن جدا اما اف جبر که هلبجارتن که پیش وقت جی خویار که جبروید راستی هینا دویم اف مثلا ناتی روجوامه یعنی حتی بریارا هلبجارتنه نه دایم زلال نبه ام نخوازم تشتکی بکن و تشتکی دوی چرچوه داجی تشتکی پراتیک تنه لی ام تخوازن مثلا جبو دستوری که نود ترکیه جبو ام بیجن داخواز آجیلی ملت کرد جبو ام بیجن روشا ترکیه نورمالیزه ببه ام دکارن به امی آلیان را بدن بستینن و حتی آرمانجا ما اوه ام بیجن نوها بو 4-5 ماهان مجوینا دایه پیشیا خواه پشتی وان جوینان و انجام کو ام درخن زلال بکن ام تخوازن و آلیدن راجی قصه بکن یعنی HDP و پارتی کو بارا نجی هدا پارجی حتی حق پارجی بارا قصه بکن یعنی مثلا ام بیجن دستوری که نودا ام نکارن اوسا بلا ولا تفکرن دوی کرد لسر هفن کو گرانیاوان هبه یعنی ام بیجن جبو آواکرنا سیستمی که نودا دوی کرد به هفرا تفکرن حتی مرحله که ناجیت خوازم بیجم کو
ev bê piştgiriya Tirkan jî nabe Tirkiye de destûrekê nû em bêjin normalizekirina Tirkiye, rewşa demokratîkkirina Tirkiye. Duê qonaxê de belkî hewce aliyê Tirkan re jî bidî bisinî ji ber ku sibê em bêjin eger îhtimal ev tefaqa milletê were serê lazim e pêşniyarê me ji bo wan hebe. Lazim e em ji wan re bêjin mesela Kurtçewan tê safîkirine. Ji bo vê yekê mesela helbijartinê tiştekê din lê meselê dinan da yani em wek PSK Hevadê Pakê jî bawer dikim du meselê de amade ne. Em dibêjin meselê acîl, meselê rojane, meselê îro ku divê safî bibin ji bo wî em têr nakin divê heta mümkün be yani berekê herî firê ava bibe. Bo van daxwazan yani ev em bêjin daxwazî cîv bûn car her kes karê riya xwe bimeşe. Yani ji bo wî asaya me de ew e ku em aliyê Kurdan re mesela destûrê da daxwazê acîl da dema pêşiya me de em bêjin 6 me salek wan mesela wata roja ve em bikaribin helwestekî millî peyda bikun ku giraniya me li ser siyaseta Tirkçe bibe. Eger em bikaribin ku xwe bidin godarî kirin ew gotina me qîmetekî wê hebe. Ne ku em du sê partî rabin gotina xwe bêjin û em xwe tatmîn bikin. Derdê me wisa Birêz Turan. Wan jî di heman fikrê dane. Yani wan deriyê xwe ittifaqê ji HDP re vekirî dihêlin yan bi tu awê nekevin nava em dibêjin bi rastî mesela ittifaqan da em ewiha dinêrin. Em dibêjin yek partî û rêxistin û grûbên ku xwe Kurdistanî divînin ewilê di nava xwe da ittifaqekî ava bikin. Dora em bi partiyên Tirkiyeyî re jî dikarin pêvendiya deynin û wexta ku ew wan şert û mercên ku em ê ne şert yani ew wek Kek Bayram ku wan daxwazên acîl wek mînak yani navê welatê me bê naskirin em wek milletê Kurd bên naskirin û evana di em bêjin destûr û qanûnan da ciyê xwe bigire. Zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê û li Bakurê Kurdistanê bibe zimanê fermî û cerdevanê rave û ew em bêjin krîterên Yekîtiya Ewropayê ji bo rêveberiyên herêmî bê qebûl kirin û her wekî din em dikarin nedeh xala di wî warî da bînin ku vana bên qebûl kirin em dikarin bi partiyên Tirkiyeyî re jî em ê pêvendî deynin. Mutlaka me pêvendî deynin ji bo ku ev mesela Kurd û Kurdistanê çareser bibe divê ku li wî alî li alê Tirkiye jî dostê me hevin em xwe bigîrin wan jî. Yani mesela HDP da jî ez taybetî vê pirsım wisa dewam bikin ji kelema xwe re. Yani Newrozekê li pêşiya me 21 Adarê çavê hemû Kurda lê ye ku Kurd bi ittifaqekî bi yekîtiyekî bi yekgirtinekî bi yekdengiyekî derkevin pêşberî wan û bi awayekî helbesta xwe bikin yek û daxwazê xwe bi hev re bînin ziman. Mesela ev Newroz dikare be wesîleya ku hûn hemû bên bahev bi HDP re û bi hemû partiyên din re. Yani çi KKP dibe, çi PDK dibe, çi Piya dibe, Partiya Azadî dibe, axir çi partî hebe bi hev re bi yekdengî. Birey aziz, em ger ku xwe ferzkirin tune ve Newroz cejna milletê Kurd teviye. Ne cejna hinekaye û ne a hinekaye. A tevaye. Em pir dixwazin ku milletê Kurd bi tevayî cejna Newrozê pîroz bike. Lê belê ji bo ku em bi hev re pîroz bikin, divê ku hinek xulser me ferz nekin. Wexta ku bêjin hûn ê werin dibin wêneyê serokên me da em ê Newrozê pîroz bikin, em qebûl nakin. Wexta ku nehêlin ku alên Kurdistanê têkevin wê qadê em nikarin wîya qebûl bikin. Yani helbet em dixwazin ku hem milletê Kurd tev bi hemû pêkhateyên xwe bibin yek alî, yek terefekî û li hember em bêjin siyaseta Tirkiyeyî a Tirkiye tev bigerin û bibin blokekî û em bêjin wek xwestekên xwe ê acîl. Yani em dikarin ji Tirkara çi bêjin, em bêjin hûn bi samîmî hûn dixwazin ku hûn pirsa Kurd û Kurdistanê çareser bikin. Başa.
پرسێکی gelek muhîm e yan dibe wan ji tirkara divê mirov bêje wan dixwazin bi awayekî samîmî ji dil vê pirsa Kurda Kurdistanê çareser bikin. Li gorî te divan demên pêş de ew samîmiyet wê derkeve û siyaseta Kurd ber bi kuva diçe dema me pir kirma em hinekî Kurttir bersin. Bi min wan meselan da divê meriv samimiyetê negere li ser hewcedariya meriv tevgere. Nuha ev 20 salê îxtidara AKP nimûna vê tiştiye 10 salê ewil nimûna çi bûn nimûna wê yekê bûn ku weta hikûmet mesela Kurda gavê nerm avêt aboriya wî jî baş bû ber bi demokrasiyê ve jî çû pêwendiyê ûyê nav dewletî jî baş bû û heta dengê AKP jî bilind bû. Yani mesela Kurd eğer tu bixwazî nêzîgahî lê bikî bixwazî safî bikî ev ji bo îdarekirina Tirkiye destê aktorê Tirkan rihet dike. Ev 10 salê paşîn jî nimûnekî eksê wî ye. Kînga Türkiye îxtidarê AKP pişta xwe da mesela Kurd û mesela Kurda berê xwe da şîdet û şer dengê wî jî kêm bûn, aborî jî kete qeyranê, pêwendiyê wê nav dewletî jî têk çûn û ana Tirkiye neqebekê teng da derbas be. Bi qenaata min roj bi roj temamê Tirkan fam dikin ku heta mesela Kurd safî nebe rihetî jî, azadî jî, baxtewarî jî ji bo Tirkan tuneye. AK Parti û yan CHP yan çi opozisyon be çi desthilatdarî be. Mümkün e ku sürprizekî bike û bi awayekî zelal çareserkirina pirsaya Kurd bîne rojevê. Ez yani îro heta sibê texmîn nakim ku wisa gavê radîkal werin avêtin ama mesela ez duwê qenaetê dame ku ev tecrübe ku em dibêjin ev nimûna AKP ez dibêjim aktorê din jî dibînin mesela ev hewldanên CHP Kılıçdaroğlu'ya ve de Medavi nişana wê yekê ku yani mesela nimune 2019'dan da dîtin ku piştgiriya Kurdan nebana CHP îro nikarbûn qada herêmî da bibe îxtidar. Sala 2023 jî salek paşê jî weta hilbijartin çêbe ew jî zanin bê Kurdan nikarin werin bibin îxtidar. Tenê ew jî nene belkî ew serê wan de tenê îxtidar bûyne belkî ew tenê çavê wan li dengê Kurdan e. Ama divê em ji wan re bêjin ku tecrübe Türkiye, tecrübe Rojalata navî nîşan da ku mesela Kurd safî nekin, huzur tune, istikrar tune yani ew berbitek çûniyê ve çin. Mesela ev em bêjin berdevkê îxtidarê ana car caran mesela Kurd wek mesela bekayê dest nîşan dikin. Ez îda min ew e ku û divê rastî jî ew e ku nesafîkirina mesela Kurd bekayê ji bo Tirkiye. Nihayet nokta ku îro Tirkiye navayî daye ew nîşan da. Ve ji bo vê yekê jî em Kurd bi îsrar û bi hêz ev ya wan bidin godarî kirin ji wan re bêjin ku mesela Kılıçdaroğlu tu bibî îxtidar tu mesela Kurd safî nekî akîbeta te jî dê wek em bêjin êdin be beriya te dabe. Ji bo wî yani ji bo hûn bibin îxtidar ji bo welatê we jî azad be aram bibe Divê pirsa Kurd çareser bibe. Çareser be. Ev yani bi balansa qewetê vekirê daye ew qeweta me vekirê daye yani jî. Baş. Birêz turan hema bi kurtasî. Kılıçdaroğlu carna behsa demokrasiye dike, behsa azadiya dike lê li aliyek ji divê ez ji peyva Kurdistanê acizim. AK Parti jî êdî nel ser xeta berê ye. Min sürprizekî mimkün e di rojên pêş de. Niha wexta ku min got samimiyet ez behsa wî dikim. Yani Kılıçdaroğlu divê em gere hevdû helal bikin Roboskî behsa Roboskî dike filan bêvan. Lê belê ji bo ku em hevdû helal bikin gere te navê Kurdistanê jî qebûl bikî divê na peyva Kurdistanê ku derbas bibe ez pê aciz dibim. û wexta ku pê aciz bibe demekî nehazir e ku ji hinek tiştara nehazir e. Lê belê ez viyat karim bêjim eger em Kurd dikaribin bibin blokekî bibin wek kulmekî em dikarin bi terefê Tirka hinek tişt bidin qebûl kirin ne ku em ê hema di cî da em ê mafê xwe dewletbûnê bistînin û ji wan biqetin û dewleta xwe ava bikin nebûye way. Lê em dikarin hinek tiştên acîl em dikarin bi dest bixin ku em bibin terefekî, em bibin blokekî. Lê belê ku em weka hilbijartinên Stenbolê ê ku Ekrem İmamoğlu bû şaredar Kurda wî kir şaredar lê belê Kurda ti sozekî ti xwestekekî neda pêş û İmamoğlu jî hat li Diyarbekir wê neyê Mustafa Kemal diyariyê Kurda kir. Yani bê şertûmer divê destek û piştgirî û palpiştin
ریاوی بلوک بونه دا درباس دیگه کرتنه دا باش زور سپاس دکم سپاس برز حنیفی توران اندام مجلس پارتیا آزادی کردستانه و هر وها جبرز بایرام بازیل را کو آلیکاره سروک گشتیه پارتیا سوسیالیست کردستان پسکه دوید دیبیت طایبت دا فکر خواه و رامان خواه لسر چاله سر کردن پرسا کرد و برای کنو لباکور کردستان بمرا پاروکران حتی دیبیت کردن هر شب